طام هنه که دو طامên cuda digihên hev û tameke pir cuda û xweş derdixin holê. Mirov wan bêyî hev nafikire. Yek ji wan yadin tîne bîra mirov. Yek ji wan tamên xweş û bi hevaltiya du tamên cihê çê dibe jî tahîn û dimze. Her yek ji wan bi tena serê xwe jî têre xwe xweşin lê bi hev re hê xweştirin. Ji ber vê yekê rengên welat vê jarêberê xwe daye tahînê û çêkirina wê. Bi hatina biharê re xweza kulîlkên xwe diyariyê mirovahiyê dike. Deştên bê serûber bi rengên kesk dixemilin û erd ji bo çandinê guncav dibe. Barana biharê erd şil kiriye, ax nerme, amade ye ji tov re. Di mehên biharê de yek ji tovên ku tê çandin, tovên xunciyan in. Piştî ku tov hatin çandin û demekê şitlên nebata xunciyan bilind dibin. Paşê kulîlkên wan vedibin û xunciyên di nav simbilan de bi rengê kesk mezin dibin. Di havînê de simbilên xunciyan pêşî zer dibin. Paşê jî rengê xwe ji qehweyê re dihêlin. Êdî dema çinî nav xunciyan tê. Simbilên xunciyan hundirê telîsan dadigirin. Ji bo veqetandinê li benda destên ketkarin êdî. Xuncî di destpêkê de ji nav qalikên xwe têne derxistin. Piştî vê yekê da ku xuncî werin bikaranîn, divê qalikê wan ê ziravek jî îşî wan bibe. Hêdî hêdî xuncî amade dibin. Piştî ku xuncî amade bûn ji bo paqij bin wan dikin nav avê de. Bi piranî divê pêvajoyê de keda jinan derdikeve pêş. Jinên ketkar xunciyan bi saetan di nav avê de dihêlin. Hin kes xwê jî dikin nav avê, hin kes xwê bernadin navê. Piştî ku saeta wan temam bû, vê carê jî paqijiyeke dawî li wan dikin. Xuncî nav moxulan tên derbazkirin ku heke qirêjiyek mabe ew jî werin veqetandin. Xuncî êdî ji bo bikaranînê amade re. Ji ber ku axa Kurdistanê ji xunciyan re guncaw e, li gelek aliyan xuncî têne çandin. Ji ber vê yekê jî berhemên ku ji xunciyan çê dibin jî zêde ne li welêt. Yek ji wan berhemên girîng bêguman tahîn e. Li herêma Amedê û derdora wê xunciyên ku hatine paqijkirin pêşî têne zuhakirin. Hin kes piştî zuhabûna xunciyan sor dikin û hin kes jî tu tiştî jê nakin û dişînin aşan. Dema ku xuncî têne hêrandin, rûnê wan ji wan dibe û aveke tîr derdikeve holê. Ev ava tîr tahîn bi xwe ye. Em niha aş şixulînin ama heva 5 sal heye yani bîramîtê 5 sal em dixebitînin. Pêş da jî ev aşê hebû ser zamanê Ermeniyada yani Asûriyada hebû.
Yani meşguye ve meşgulan diye ne kuma yeniden çekiliyor. Yani hazır bu. Ben gece kabeti. Ya peşinde de çan sal hebit emni zanım. Yani yak ve az zanım 5 sal hayam kabetinin başı. Yani kunciya terin mesela tahine çetken. Genim terin yani ayı çetken. Gen muk. Tahine sezonu heye mesela heybe yazda hatta heyva ilk, dü heyva, se heyva, dıkhabete sezonu kunci halas dibin. Sadece dasa tavana üretime disaba ayrı, ya genim o kavaca ediyor. Ya bu farkı hangi daha fazla, daha üretim daha zededir bu işine ha. Mesela hangi nüfus hindi bu, arazi zah bu. Birinci piyer mesela kunci zedet etkilerin, genim zedet etkilerin ama ne nüfus zede bu ya. Arazi nemaya yani nüfus karabalık bu ya arazi nemaya üretim ama daha kemtir buna beri. Mesela aşamacı abi şöyle ki ne kadar ceyane şöyle ki üretimci abi yani belediyeci abi şöyle ki ne hacı abi şöyle ki yani hem hasnakem hem hasken bir hane ceyane ama doğal olarak hem bizim abi dene şoförhandı yani şey doğal bir. Li Herêma Kurdistanê dimehên zivistanê û Remezanê de di nav Dimsê de tê xwarin. Lêbelê him berhemên din jî ji tehînê tên çêkirin. Li hin aliyên welêt nok têne germkirin, hêrandin û tehînê bi ser de dirijînin. Bêguman ev tam jî tameke pir newazê ye. Di çêkirina tehînê de ya herî girîng ew e ku piştî hatî amadekirin da ku tama wê kêm nebe divê zû were xwarin. Tehîna herî xweş a du sê rojên nû hatiye çêkirine. Her wiha were zanîn ku heke rûnê tehînê bi ser ketibe ew ne tehîneke nû ye. Di tehîna nû hatî çêkirin de rûn bi ser nakeve. Ji ber ku demsala çinîna kunciyan ber bi payîzê ve ye û heta zivistanê jî didome ev xurek bi piranî zivistanan tê xwarin. Lêbelê sedema vê yekê ne tenê demsala kunciyan e. Her wiha ji ber ku rûnê di hundirê wê de zêde ye, zivistanan ev xurek li dilê mirov naxe û bi hêsanî mirov dikare bixwe. Ne her du evime bere ya mesela ye beni dahi bere ye ser dahi bere beton nine her du yani zamanı Ermeni da çekine ne çekine yani ye zamanı ne bak bu 100 sal haya yani ömrü var bak bu da ziyareteci ya duamin mesela eve şu ava titreşim edbinit mesela vakti eve ne bit kuncil ve dana etafare ya dişi eveci ince ayara veya mesela eve zedet yat eve kimet yat mesela eve şekli ve avadit yat eveci ambejin savya veya kuncat yakına veya binin atena havaye eveci ince ayar kirina veya ayara mesela görey aşı böyle ayar diken avuç ber avuç kemitir vakti tabi ama çekiye freha yani bayağı da bir metre genişliği var hatta beni hatta bir çift bine ve tanga. Bir de artık dalatmış mı? Bir de tazik. O taziki pervane etkabit. Pervane ile ev böyle demir ekti da bağlantı heye. Evet zıvırın.
Adı pavana zıvırı, eve zıvırı. Mesela vakti elektrik bit, çıkka, avadı bir zori da değil bir zıvırı. Kellet bit, ne hoş bit. Ama vakti eve haddi ziyade bu diyelim ki kuncitler bu yahut da ziyade hat, avadı sekinit. Ama elektrik üretimi bitin. Ne olursa ilaki de avadı kat, inde ne hoş bit tahin. Kalkavi eve. Yani sojit, elektrik sojit evana. Evana sojit. Derdur aş sada eve haya bir de du aşı çıkır cihane. Başka derdur aşının. Sadece av ya av eve haya du aşı çıkır cihane. Aşı üretime aynen ya şbiyamet tahin etken. Yani aşı du mahaseme hat tahin üretmişken ve gene işleri üretmişken. Yani ali şeyken aşı. Üretim ama aynı yani yavaş aynı doğalaşmıyor aynı. Ayrıca o bir şey tıkabete. Hem Troş'un hatta Bursa'ya ki ya, hatta İstanbul'a ki sipariş olarak. Günde derdi o, ye tanış. Yani ye sipariş abi git bir sağla ki yani edi devamlı etmeyecek sipariş abi heye bu her sal. Çünkü zannet yani doğalı ya her sal duhazi. خوراکێکە بەتامێکە بێهەمپا تەوی هەموو فەیدەین خۆ لەسەر سفرەیان کوردستانیان جێخوا دیگرە. هەرکوو مە گوت فەیدەین وێ زێدەنە هێژایەک وێ بە بەرفرەهی ئەم بەحسا فەیدەین وێ بکن. تەحین بەدەنا مرۆڤ خۆر دکە ئەنەرژی دەدە و دەهێلە ku مرۆڤ بێهتر لەسەر پیا بمینە. ji ber ku bedena mirov xor dike dimehên zivistanê mirovan ji sermayegertinê diparêze. Nahêle mirov zû bi zû nexweş bikevin. Her wiha di hundirê wê de pir zêde kalsiyum heye. Bi saya vê yekê dike ku hestiyên mirov qayîm bibin. Nahêle ku mirov bi hêsanî bi nexweşiya helandina hestiyan bikevin. ji ber ku di hundirê wê de rûnên bifeyde hene tevgerên roviyan sererast dike. Dike ku êşa mîleyê kêm bibe. Kunciyên ku tava rojê dikin hembêza xwe bi feydeyên xwe û tama xwe ya xweş di nav berhemên Kurdan de jê xwe digirin. Carînan li ser nanê tanûrê têne reşandin, carînan li ser kulîçeyan. Hin caran jî tên hêrandin dibin tehîn û bi awayekî cuda li ser sifreyan cihê xwe digirin.